Kewata dest têwerdaneke tund ya gupîtkî ya konkrêtî sebaretî rewşa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê heye nûnerê Trump li Şamê ye di çarçovê vê yekê de behsê rêkeftinê tê kirin. Heta Almanya jî helwîstê wê ye. Kewata temaşevanê ca êdî dûz û rewş û êdî pêşhat bi awayekî din e. Birêz Rêzan Şêxmos, Sekreterê Şepêla Pêşeroja Kurdistanê li Sûriyê ew ji hêr in li Almanya digel me ye. Birêz Rêzan dema te baş be. Tom Barak te dît çû cem şer û got pêwîst e ev şere bête ragirtin. Pêwîst e rêkeftina êkî Nîsanê ya Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bête bicîkirin û ya dehê Adarê û dibêje heste di ev peymanname ye qurbanî gelek dane şerê li dijî DAIŞ'ê. Êdî Tom Barak û dibêje tu vê pêşhatê çawa dibînî? Bi rastî êvar baş bo te û temaşevanên hêja bi tevayî re. Gelek spas. Bi rastî em di rojeke gelek gelek hestiyar de ne. Em va vîdyoa dibînin dilê me gelek gelek xemgîn e. Roj bi rojê tê xuyanîkirin ev hikûmeta desthilata Şamê desthilatek bi tenê li serê wê de ye tawana bi serê va pêk hatiya bike. Bi tenê di serê wê de ya ku karibê rengekî tenê di Sûrî de birêve bibê. Di serê wê de ye ku bikaribê bi bi tenga, bi tank û tifinga û û bi şer desthilata xwe li ser xelkê Sûrî bi tevayî bidê xuyakirin û hişkerekirin. Baweriya min de heta niha ew rewabûna vê desthilatê rewabûna ya wê derve ye ne ya hundir we. Rewabûna xwe dixwaze bi tank û şer bênê li ser xelkê Sûrî bi tevayî pêk bênê. Baweriya min de îro tiştê ku li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê çêdibê seranserî dewleta berpirsiyar e di ber de. Ji ber ew bûn yê ku rewayî dana vê desthilatê. Ew bûn yê ku şewqa kesk jê re pê xistin ku van tawanê xwe berdewam bike. Belê, Kak Rêzan serinca te bo yekê ji xalên cewherî yên Tom Barak radikêşim. Tom Barak dibêje, Amerîka bi şertê sizayê li ser Sûriyê rakirine ku mafê pêkhatan biparêze. Heta Sûriyê li bin bendê heftan jî bête rakirin şertê wê serekî ev e. Kewata Sûriyayek pabendî parastina mafê pêkhatan nebe, qetlîam bike, xelkê xwe bi dîl bigire, êdî ev grûpên çekdar bi hotaf û elemê reşûspî bi milê wan ve hicûmî xelkî bike bi awayekî eşwayî, gelo dê qebûlkirin jî? Tu zanê, tu zanê ez dixwazim ez werim ser wêna bi rastî. Lê tiştê herî giring ew e wextê gava ew tawanên mezin li ber avê dijî Elewiya kirin û xelk dewlet mane bêdeng û wextê gava ew tawanê mezin bi heqê bi heqê dirziya kirin li Siwêdayê û dewlet mane bêdeng, bêguman ev desthilat wê berdewam bê va tawanê xwe de. Ew biryara nav yanî civata navnetewî ya ku derxistin û gotin di bin bendê hefta de em ê pêk bênin gi divê mafê pêkhatiya misoger bibe, divê şer were rawestandin, divê nema şerekî dî derkeve dijî pêkhatiya lê mixabin ev gotin tiştekî li ser erdê pêk nayênê. Tişta ku pêk tê, şerê ku em dibînin îro di hundirê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de pêk tê. Em dibînin va vîdeoyatê ku derdikevin ev destpêka vîdeo yê ku derdikevin xuya dike çiqasî tawan bi rengekî mezin di heqê xelkê sivîl de tê kirin di hundirê van bajara de di nav xel heqê Kurda bi tevayî de. Ji bo gotina Tom Barrack yê ku îro rûniştina wî bi serokê veguhêz Şerع ew ez bahwer dikim gotinek îro nizanim wê çiqasî wê bihayê wê hebê. Gava ev gotin li ser erdê ne wê pêkanîn wê ti biha jê re tune bê. Rast a dibêjê em ê hewldanine ceddî bikin ku bi Wezareta Derve ya Amerîkî Destwerdanê bike ge çilo danûstandin car dî dest pê bibe di navbera wê desthilatê û qesedê de û Taban ev jî pirseke giring e birêz Rêzan. Yanî bi dînata hebûna Amerîka li ser astekê bilind ku ew bi xwe çavdêr bît li hember vê rêkeftina navbeyna Hesedê û Şamê ev e bi xwe jî ta çend girintiyeka dî ye. Tu zanî jî êdî ewa Şêx Meqsûd Eşrefiyê hem li ser astê îlamî, li ser astê karvedanan, dengvedanan, raya giştî jî ya Elewî û Durziyan zêdetir xurttir bû. Rast e. Tu zanê ez dixwazim vê bibêjim yanî îro. Îro tiştê gi çê dibê tiştin yanî bi rastî gelek gelek mezin in. Dijî pêkhatiyekê tê kirin. Yanî ez dixwazim bên me bîriya xelkê. Yanî ew tiştê ku bi heqê elewiya û dirziya de çêbû bi rastî ew dixwazin berdewam bin bi va tawana. Ez dixwazim tiştekî bênim bîra wa. Îro ev karê ku îro li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dibê ew destpêka pêkanîna wê levhatina li Parîsê ya. Rûniştina li Parîsê di navbera Îsraîl û Amerîka û Wezareta Derve ya Sûrî û pey wê re jî wextê ku Fîdan Fîdan, Heqan Fîdan ew jî tevlî wê nadibê, li hevdû kirine. Li hevdû kirina Sûrî yanî di alîkî bi rastî parçe bikin. Sûrî behra Tirka xuya dikê Heleb û herêmên Helebê bi tevayî di bin behra Tirka de ne. Wekî dî başûrê Sûrî bi bi hişkera hate spartinî Îsraîl. Îro ev tiştê ku dibê ev rengek şewqeke kesk vebû ji aliyê desthilata Sûrî ku karibin vê van vî karê hay ku li hundirê Helebê tê kirin. Win hemû dizanin. Yanî di hundirê Helebê de di hundirê Helebê de weke hate hişkerekirin Qesed jê derket. Yê ku tê de man esayîş tenê tê de man. Û ew ev dema dawî ev ev wan rojên dawî yê ku tim û tim digotin yanî şerek derdikevê di navbera Qesedê û di navbera artêşa Sûrî de, ez bawer dikim ew dihat di çarçêweya planekê de ge van vê herêmê ji destê asayîşê derxin û bi temamî bikeve bin destê Tirka de. Yanî ev plana ku bû plana Tirka ya, plana hikûmeta Tirkî ya. Ji ber bi rastî jî bi vî şêweyê ku karê ku tê kirin yanî şerê ku dibê ne bi tenê li artêş dikê yanî ew bi alîkariya artêşa tirkî jî ev şer tê kirin mixabin. Yê ma bi rastî jî ez dixwazim vê bibêjim yanî îro bi yanî bi şêweyê ku rewşa Sûrî û parvekirina rewşa Sûrî bi şêweyê ku tê kirin û berdewamkirina wênakê wê Sûrî wê aramî tê de wê çênebê. Rast e niha ge li gor tiştê ku digihê destê me, tiştê ku em dibihîzin di civata dawî de ya ku çêbû di navbera Belê, belê kak Rezan êdî eger dem hebe me pêtir pirsan behs bikin. Ev pirseke hindûke gelekî germ e tu zanî jî. Êdî weke te gotî gelek bi guman derencam hene li pişt perdê êdî. Di siyasetê de du araste ne wê em behs kin lê ewa pişt perdê giring e, karbedon û rahandênê çi ne. Gelek jara rêkeftin tên kirin, hind xal bo raya giştî têne eşkere kirin lê ya ji vê meztir û giringtir ew e ku nehête aşkere kirin. Êdî derencam bi awayê praktîkî wisa dimeşin. Hûn li welatên Ewropa ne. Elmanya jî yekî ji wan welatên gelekîn giring e, bi sedhezara kurd lê ne. Kewata ta çend giring e kurdên diyaspora bihêne arastekirin. Caddên Ewropa bihejînin, biçine ber dem navendên biryarê, ji ber ku welatên Ewropa, kişwerê Ewropa bandorî li ser deverê heye. Gelek spas. Bi rastî yanî bûyereke wek vê bûyerê giring e siyasî yek lê binerê gerek bû partiyên siyasî bi tevayî li hev rûnin. û civata bikin û van hemû saziyê civaka sivîl û komela bikin û li hevdû rûnin û karibin biryara bistênin bi çi şêweyî karibin kara bikin ku bikevê xizmeta vê dijîkirina vê bûyera ku îro mezin ya ku diqewimê li tarê Kurda li Helebê de. Heta niha bi rastî ew şêweyê mezin, ew şêweyê ku bikevê kar, bikevê xizmeta wênakê de nehatiye kirin. Rast e, li gelek bajara xwepêşandan derdikevin. Yanî îro jî em xwepêşandanekê hazir bûn û doh jî em xweşipêşandanekê hazir bûn û roja pêncşembê jî yanî em hazir bûn. Lê bi rastî jî ew kar Karekî qels e, karekî zeîf e. Karê dirist ew e li Ewropa ku werê kirin, giring e danûstandin werê kirin bi ragihandinê Ewropiya re, giring e danûstandin bi partiyê way siyasî re werê kirin, bi perleman re werê kirin, bi bi hikûmeta re werê kirin û ew bi ji wara xweşik werê şirove kirin. Ez dixwazim vê jî bibêjim, rast e ev ji erkê me ye ku em pêra bin tevlû, yanî îro dinya tev diwa bûa Gundekî piçûçik. Ez bawer dikim îro tiştê ku li Helebê çêdibe yanî her kes dibihîzê. Yanî ragihandinê Elmanî em dibînin ragihandinê Elmanî hemû behs dikin. Lê têrê nake. Têrê nake ev kar û ev ev yanî bi rastî. karin gelek mezin hene. Yanî giringbûna avakirina lobîkî kurdî di Ewropa de, giringbûna wê ji her tiştî ferztir e. Ew lobî karibê bi erkê xwe re bê. Ev lobî ewa yê ku karibê bandorê li biryara Ewropiya bike, bandorê li biryara partiyê wê yê siyasî bike. Ew jî bi du şêwayê, sê şêwayê karê wê nakê bike. Yek jê tu çiqasî tevlî partiyê Ewropî bibê, ya di duwa jî çiqasî tu maldar bê tu karê bandorê li aboriya vî welatî bike, ya sisiya jî çiqasî tu karê bandorê li biryara dewletê bike. Û ev jî kê bi rastî kar û barek gelek mezin jê tê xwestin û ev jî ezmûneke mezin e li pêşiya me weke yanî Kurd, weke partiyên siyasî giring e em li hev rûnin û em pevre danûstandinê bikin, em çilo li derveyî atîfetê em karibin kar û xebatê bikin. Yanî bi rastî yanî şêweyê kar yê ku tê kirin heta niha di Ewropa de bi şêwekî atifî ne, bi şêwekî yanî ku yanî rast e xwepêşandan derdikevin, xwepêşandan xort kesên Kurd di di Ewropa de hewldanne ceddî dikin yanî dilê xwe yî germ derxin û piştgêr bin ji xelkê me re Rojavayê Kurdistanê bi tevayî lê yanî ew ez bawer nakim nagihê armanca xwe. Armanc ew e ku te bandor Belê belê kak Rêzan helbeta hûn ew kesayetiyên siyasî baştir ji rewşê digihin. Helbeta tu zanî jî niha Kurd li hember pêşhateke metirsîdar dane, li hember man û nemanê dane û Kurd çi caran jî bi qeder niha rewşa wan ser astî cîhanê nehatiye naskirin û pişta vanî jî hene. Lê girîng e mirov bi xwe ê bizane çi bike gelo. Yanî dibe ku Rojavayê Kurdistanê bo Başûrê Kurdistanê Umqa stratîcî be, hemû parçe bi wisa ne. Ji ber ku welatên serdestên deverê ew ê Kurdan naxwazin ku berdewam naxwazin jî çavê wan li hîç destkeftiyekê Kurdan heke tima zerrekî jî bê hel nayê. Kewata di vî çarçovê de gelo ta çend giring e êdî niha şûnda stratîceke ciyawaztir ya neteweyî ya nîştîmanî Dirûstkirina raya giştî ya Kurdistanî ser babet û pirs xwedî derketin ji doza xwe bo nimûne heta li Ewropa hundir jî hewl bête dan. Belê. Tu zane yanî niha yanî bi rastî tiştin gelek gelek em karin bikin. Em karin niha ez dizanim yanî niha sibe li bajarê me li Hêrnê xwepêşandanek derdikeve û ew jî yanî komelê komelê li vê herêmê ew wan doz kiriye û ez bawer dikim yanî belkî hejmarek baş ji xelkê derkeve û karibin bi dengekî bilind Yanî dengê xwe bilind bikin lê ew têrê nake bi rastî. Yanî rast e kurd derdikevin ji bo nemênin bêdeng ji hem jî kê şêwekî şêweyê arîkariyê ye bi xelkê re. Lê yanî ya herî giring ew e bi rastî jî kê yanî niha em ê hewldan bikin gi em yanî partiyên siyasî em li hev rûnin bi bi demek gelekî kurt divê em li hevdu rûnin û em bizanibin yanî îro yanî ev gaveke di aliyê kurda de tê avêtin Di Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de ez bawer dikim di pêşerojê de wê şerên giran derkevin. Xuya dikê, xuya dikê yanî yanî Tirk, hikûmeta Tirkî, dewleta Tirk yanî li cem wê yanî ew hişkere vê dikê naxwazê ku levhatin îro li Sûrî çêbibê, naxwazê ku ew yanî xelkê Sûrî bi tevayî bi aramî bi bi aramiyê bihise, naxwazê ku îro levhatinek Sûrî bi tevayî çêbibê, tim û tim ew dixwazê bercewendiyê xwe di hundirê dewleta Sûrî de pêk bênê. Wextê gava qebûl dikê, qebûl dikê gi yanî ha û û dextê jî dikê gi rûniştin çêbibin di navbera hikûmeta Sûrî û Îsraîl de û li hev û li hevdû bikin ku başûrî Sûrî bi tevayî bispêrê Îsraîl, ew qebûl dikê ji ber dixwazê ku Tiştekî wê hebe ji bo dixwaze ku ew karibê bêhtir xwedî îrade bê hundirê Sûrî bi tevayî de. Yanî em li pêşiya şerin giran in. Rast e. Yanî li gor yanî tiştê ku em dibihîzin rast e niha tê gotin ino ekta Sûrî, ekta Kurdên Sûrî hatiye spartin Serok Berzanî re û ew jî kê yanî hate xuyanîkirin di du tişta de. Yek jê ew danûstandina ku çêbû di Serokê Hikûmeta Veguhêz Ehmed Şerع bi Serok Berzanî re û dûvre jî bi Tom Barrack ew jî kê bi Serok Berzanî re axivîn. Ez bawer dikim belkî ew akt bêtir hatiye spartin bi Serok Berzanî ev şewqeke baş didê Kurda lê ez dibînim yanî ew yanî gelo ew ê çiqasî ew ê karibê li ser erdê tiştekî pêk Kewata ev pêşhateke giring e Kak Rêzan. Serok Barzanî helbete wekû lêveger û pêşewayê Kurdan e heqîqetek e û li ser astê welatên dost û dijmin ev hesaba mutleq bo tête kirin. Serok Barzanî peywendî hene. Ta çend giring e aliyên Kurdistanî di çarçovê nerîn û çetra Serok Barzanî de li hev kom bibin. Serok Barzanî jî gelek caran tekîd ser vê kiriye, piştevanî kiriye ku pêwîst e pirsa Kurdan. Bête çareserkirin li ser astê her welatekî li gor taybetmendiya vî welatî. Êdî di vî çarçovî de ta çend giring e heta li Rojavayê Kurdistanê jî ew aliye jî heta digel Tirkiye gotûbêj kin ku ew nerînên Tirkiye heye li cemê me tirsî ne ew nerîn hêne bêne li berçavgirtin gotûbêj bêne kirin bi aliye diyalogê niyet paqijiya xwe nîşan bidin ku bi tu awayekî bo ser Tirkiye û berjewendiyên wê ne metirsî ne belku Tirkiye welateke pêtir her welateke herêmî îlaqatê bi pirsa Kurdan heye mezintirîn cografya Kurdan û nifûsa Kurdan digel wê ye her çar alên wê Hemû kurd in. Ta çend girîng e ev hebe. Belê. Tu zanê yanî em wek kurd bi tevayî ti dijayetiya wa bi hikûmeta tirkî re tune ye bi rastî. Ew dixwazin yanî îro yanî îro em têk yanî sînorê me bi dewleta tir sînorekî gelkî mezin e. Îro 15 20 milyon kurd îro li Kurdistana Tirkî dijîn di nav tirka de dijîn. Îro bercewendiyê me yî hevbeş Gelek di navbera me û Tirka de heye. Ez nikarim yanî çilo yanî tê bîra me hemûka wextê gava nû destpêka avakirina roj Başûrî Kurdistanê ew dijîtî dijî wê mafê jî derket. Îro jî eynî wênakê derdikeve. Hê me hêvîk me hebû bi rastî. Hêviya me ew bû ku ew pêvajoya aşîtiyê ya ku dest pê bû di sala çûyî de di navbera hikûmeta Tirkî û yanî Abdullah Ocalan de hêvîk me hebû ku ew levhatin xurt bibe û geş bibe û bandorek xwe pozîtîf li rewşa Kurd di Rojavayê Kurdistanê de bike lê mixabin bi rastî ewna neçû sêrî yanî em di yanî hêvîne me gelek mezin hebûn ku rola Tirkî roleka pozîtîf be karibe alîkar be ku çilo aramiyê di hundirê Sûrî de çêbike karibe levhatinekê di navbera vê dewleta hikûmeta Sûrî û bi van pêkhatiya re çêbike û karibên mafên xelkê Sûrî bi tevayî misoger bike. Lê xuya dike, yanî xuya dike heta vê kêlîka em tê de di ne di vê hişmendiyê de diçê, li cem wê bercewendiyê wê ew in, yanî nexasim li gor lihevkirina go li Parîsê çêbûwa go çilo Sûrî li hevdû behr bikin, başûrî Sûrî teslîmî Îsraîl werê kirin û bakur teslîmî werê spartin Tirka. Hêviyê me ew e ku îro şer bi tenê yanî werê rawest yanî ew şer li hundirê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bi tenê li wê derê werê sekinandin berdewamiya wê Ew jî dibe dibe ew jî girêdayî karvedanên welatên xwedî berjewendî be ji ber ku Tirkiye bi tenê welat nîne li Sûriyê xwedî berjewendî ne welatên din jî hene te dît tombarek bêguman ev e pêşhateke giring e bi hîviya derencam hebin êdî şer bête sekinandin. Birêz Rêzan Şêx Mos Sekreterê Şepêla Pêşeroja Kurdistanê. Gelek spas birêz. Gelek spas gelek spas bo.